بله گریدای سردانا علی زیدی تایبەتن ئاگاهی تێن پارڤەکردن divê mijarê de jî agahî evin di serdanê de bi taybet ev mijara dawî ku taybet pêvajoya li Tirkiye di rojevdeyê herî zêde jî divê serdanê de dibêjin wê ew jî têkeve rojevê li ser bêçekkirina PKK hinek agahî tên parvekirin ku ev di serdana Serokwezîrê Iraqê de ku ji bo Ankarayê wê bêldarxistin bi taybet wê serdanê de jî wek mijarên sereke dibêjin wê derkem pêş hinek alî heman demê de jî mijara Mexmûrê jî dîsa mijara Şengalê jî ku wê divê serdanê de bê nîqaşkirin van agahiyan jî parvetkin van hûrgûliyan wê bigirin nûçegihanê me wê ji Ankara tevlî me bibe encam de eger hûrgûlî hatibin parvekirin girêdayî ser ev serdana Serokwezîrê Iraqê ku ji bo Ankarayê têkirin di pêvajoyekî girîng de têkirin ji ber ku beriya ku biçe Ankarayê heman demê de çûbû Washingtonê li wir hevdîtin kiribû Donald Trump re rûniştibû li ser meseleyên hevkariya enerjiyê gelek peyman hatibûn îmzekirin dîsa meseleyê bazirganiyê de jî piştî wê serdanê ma yekser Alî Zeydî berê xwe dabû paytexta Îranê Tehranê li wir jî gelek hevdîtin hatibûn kirin di encam de duwan hevdîtinan de jî li ser tekliyên navbera her du welatan de li hevkirinek digotin çêbûye niha jî piştî Tehran yekser berê xwe dide Ankara di nava pêvajoyekî ku wisa hîn zêdetir li Bakurê Kurdistan û Tirkiye ev pêvajoya ku êdî çekberdan di rojevdeyê heman demê de pêvajoya aştî û civaka demokratîk ku di rojevdeyê ev serdan giringiyekê xwe heye her çavê raya giştî wê naveroka van serdan abe em berdewam bikin mijarê meydin jî ê di rojevê de hene em vana hanê jî bigirin dest heman demê de çarçoveya ku me wek rojev diyar kiriye em niha jî yekser berê xwe bidin navenda ragihandinê ya Serokwezîrê Iraqê dîmerên birêketina Serokwezîr Alî Zeydî ber bi Ankarayê belav kir em wan jî bibînin. Li gor van dîmenan Alî Zeydî bi hejmarek ji ber pirsên hikûmeta welatê xwe berê xwe didin balafirgeha Bexdayê û ji wir derdikevin bi balafirê berê xwe didin paytexta Tirkiye Ankarayê berî birêketinê Serokwezîrê Iraqê Alî Zeydî nivîsek li ser X'ê belav kir û tê de daxuya kirin ku wê divê serdanê de bi serokkomar û berpirsên Tirkiye re projeyên aborî, pirsgirêka avê û aliyên ewlehiyê nîqaş bikin. Zeydî nivîsa xwe de ev yek jî destnîşan kir ku berjewendiyên hevbeş, dîrok û erdnîgarî Iraq û Tirkiye bi hev ve girê didin.